Pêzayên zetir li ser arîşa elektrîkê li Hewlêrê nav awayekî rasta xwe nûçegihanê NRT Eyas Abdullah li Hewlêrê bi me re. Ev demê te baş Eyas? Eyas li Hewlêrê jî bi çi awa arîşeya elektrîkê ser hildaye? Belê hekar demê te baş bidin diyar e ji ber hatina zistanê wek hemû salên ditir kêşeya elektrîkê dirust bûye li bajarê Hewlêrê jî û her wesa Parê bihayê kareba malî dê girantir lê hatiye û hende welat hende cihan 10,000 her empêrekê û hende cihan 12,000 dînar in ji bo her empêrekê û her wasta eger berê xwe bideyne ji sê şevên borî kareba serekî bi gelek kêmî hebûye yanî şeva pêş sê şeva pêş niha ya şeva Belê Ayas, rojane çend demjimêrên elektrîkê hene? Ya niştîmanî. Li sê rojên borî de yanî gelek kêmî kareba serekî hebûye ku şeva pêştir heta be spêdê nîv kazjimêrê tenê hatibûye û jî piştî kazjimêr dû şevê hatibû ku xelk neşêtin min xwe erbigirtin. Diyar e heta niha jî nefet li bajarê Hewlêrê nehatiye dabeşkirin li ser welatiyên bajarê Hewlêrê. Ev jî bûye sedema hindê ku welatî pitir pêdivî bi kare bibin û eger kareba jî nebîtin welatî tiştekê bi kar bînin ji bo germkirina nav malên xwe ji bo germkirina yanî xelkê xwe hendek ji ber gelek qet'bûna kareba serekî bûye cihê standina çendîn amîrê çunkî selace û hindek micemîde tehemula kareba malî dê nakin ji ber hindê motorê wan hatine standin û nikarin nûke bidene karî. Hekar. Belê Ayas, bi awayekî giştî niha elektrîka niştîmanî û elektrîka malîdan çend demjimêran li Hewlêr heye? Bi giştî elektrîk berî du roja gelek kêmî hebû. Belê duhî şevê du kal jimêra kareba serekî hat li taxên Muftî û li taxê Daratojê welatiyên wê rê xuya kiribû ku parê gelek hatiye ji ber molîdê û kareba serekî gelek gelek kêmî hatiye. Dimîn de ser kareba molîdê. Kareba molîdê jî katjimêr 12 şevê êdî temirî nîtin û karî naketin çunkî sîstem hende heta wî demî kar dikin. Belayas egerên kêmbûna bi awayekê baş kêmbûna elektrîkê di van du rojên dawiyê de li Hewlêrê eger çi ne? Aya çi berpirsekî gotiye eger ji ber vê ye ku elektrîk bi vê awayî hatiye kêmkirinê ku du demjimêran hebîtin? Belê heka peyvdarê Wezareta Kareba bû bû dengê girt û bû kenalê bû kenalê NRT ragihandibû pêştir bû kenalê NRT ragihandibû ku ji ber ku Wezareta Samanên Xwezayî ku samanên sirûştî ye neftê nadete wana û hinek kerestên taybet in ku nadete wana ku ew bişên ser zêdetir karebê bo xelkî dabîn bikin. Ev jî bûye sedemê hindê ku ew nekarin Wezareta Kareba nekarîtin karebeka baş ji bo xelkî dabîn ketin ku Wezareta Samanê Xwezayî kare kerestên taybet ji bo karebê bo dabînkirina karebê nekariye bidete wana. Belê zor spas bo Eyas Abdullah nûçeganê NRT ku bi awayekî rasta xwe li Hewlêrê bi me re bû. Zor spas.